Sayın Bahçeli'nin Öcalan statüsü ne olacaktır sorusu bu açıdan tarihidir. Hatta naha navê pêvajoya çareseriyê bi awayekî resmî nehatiye eşkere kirin. Rayedarên devletê wek bêterorkirina Tirkiye diyar dikin. Lê serokê giştî yê MHP Devlet Bahçeli roja şeşemiyê di aqaftina xwe da pêşniyar kir ku bila navê pêvajoyê bibe Koordinatoriya Siyasî ya Pêvajoya Aştiyê û ragihand ku statiya serokê PKK Abdullah Öcalan jî bila werê diyar kirin. Ev daxwazên Bahçeli ji hêla hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakiran ve bi awayekî erênî hate pejirandin. Bakiran jî bangî hikûmetê kir ku bila divî warî da gavên siyasî û hukukî werin avêtin. Lê gelek pisporên siyasî bi guman li van gotinên Bahçelî temaşe dikin. Yek ji van jî çavderê siyasetê Menderes İnanç e. Gotinên Bahçelî İnanç ji dengê Amerîkayê ra wiha nîrxand. Brez Devlet Bahçeli îro ev 18 mehe rojevê ew kifşe dike. Devlet Bahçeli kifşe dike. Lê ji van 18 beha de hela gaveke em bêjin wisa baweriyê bide Kurda nehatiye çêkirinê. Nehatiye avêtinê gav. Gel pêvajoyê bawer bike dikarin hinek tiştê baş bikin. Wekî ew nexweşê zindana de dikarin berdin. Wekî Selahattin Demirtaş dikarin berdin. Devlet Bahçeli cara yekeme ku bahsa statiya Öcalan dike. Lê Menderes İnanç balê dikişine ser pirsgirêka Kurd û radigîne ku li vê derê tiştên esas Kurdin gelo ji bo Kurdan ew ê çi bikin. Mesela dibêjin hêviya em ê bidin Öcalan. Hêviya jiyanê ku hefsê derkeve. Ene gere hêvî bidin milletê Kurd jî û milletê Kurd jî hêvî ji ber razim e. Aliyê Kurd xabin bandora Demê û Öcalan'da û Qendîlê de dibînin ez wisa dişopînim. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan da aqaftina xwe ya herî dawî da jî ragihand ku bêterorkirina Tirkiye berdewam dike. Lê rêxistinên demokratîk û mafên mirovan vî zimanê hikûmetê rexne dikin. Seroka Komeleya Mafê Mirovan Oya Ersoy ji dengê Amerîkayê ra ragihand ku pêdiviyek û devlet ji vî zimanî dest berde û mafê Kurdan yên xwezeyî û mirovî çareser bike. Coğrafyamızda barışı konuşmak ciddi bir fırsattır bizim için. Di adnigariya me de li ser aşîtiyê qîsekirin ji bo me firsendeke giring e. Belê rast e Bahçeli behsa hin tişta dike. Lê ya giring ew e ku ew gotin were pratîzekirin. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka herî serekê ye û bi salana nayê çareserkirin. Lê îro dema çareserkirinî ye. Em wek rêxistina mafên mirova giringeyeke mezin didin çareserkirina pirsgirêka Kurd. Hikûmet pêdiviyê di bibarî da gavên werek bavêje. Devlet Bahçeli di 22 Cotmeya 2024 da jî li parlamentoyê gotibû ku bila Öcalan were parlamentoyê û li vê derê qise bike. Li ser vê aqaftina Bahçeli bêtirî salek nûv derbas bû. Ne Öcalan hat parlamentoyê û ne jî statiya Öcalan li İmraliyê diyar bû. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.